قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Tu bo çiyê rîniştî? Ji ber ku projê ez neşim sehkeme ser û çavê baboy. Ev ca pêdiviya roj pişta ava paşî. Belko şev hindekê şê gunehê berzeke tawa me kirî. Ne emîn, belkî ser û çavê baboy li hîviya xweştivîtirîn kes defî. Ne ew nav çavê me yê direwînin. Ser û çavê me bi tenê xema bo peyda dikin. Rast bêjî. Di gelek av zehmetî beramber baboy. Em neşîn vî kirasî û sabdeyê nav baboy çunkî dê pisyarê ji me ket. û dê bijî te me eger gurgî ew xwar bît ba ka ne xwîna wî. Xwe bi xem nêxe. Anhiyê Xwedê dê zivir nebe. Laya evrokê geleka seyre berî rûşta ava kurêt min zivirîne mal. Belê evro gelek îro bûn. Çi pê nevê tu nikew mijêrên piyariya ve. Wes wê barê me Yûsifî jî ya xwe ji bîr vekirî. Birêz me hatin. Yehuda, dêşa min ka neye Yusuf? Bagiriya xwe birastînin. Yehuda, Şemun, birastin. Bêdeng bin ez ê gel hewa sax bim. Ka bêjin çi çêbûye? Bab, bab, xwelî bi serê me hemiya wergî, ka eger tiştek baboyî hat. Bab, bab rabe ve çil te hat. Kerem ke avê dixwe. Bêje min çi çêbûye lawê? Çi çêbûye Yahuda? Yusuf kanê? Bêje min çi li Yusufê hatiye? Çi tişta nabêjin? Bêjin çi li Yusufê hatiye? Ez sîzdî bû ew ez xwe ku xema me şiya û hemî hocî Mansûra. Ya Musa da zivrî bene defewe. Xwe Musa nedîtbane. Tiştekî bêjin. Korona pêwîst me pêdivî dilekî wekî beriye. Em dê çawa xweşê bi we bêjin. Ez ê berhemim guhdariya her aqilekê bikem ew ê hîn bêjin. Dê nike bêjin. Bêjin em çi nexweşî bi serê kurê min hatiye. Ez li birêt xwe nizanîn kayê gavê çi çêbibû. Çunkî em li gavên elvêrê bûn wextê ev çend rî de. Em yarî Amerîkana me mijîl bûy. Û di wî demî de meaş û zivî nemabû. Demê meaş xwe hebûy. Ew dîrotiya navbera me û Yusufî de. Êdî dîrotiya rojê û melê hat. Ji ber ku Yusuf neşiya wan yariya biket ew ê me dikirîn. Em neçar bûn Yusufî bihêlîne li ber cilkê dixwe. Û hema li wê derî bêkser Yusufê me berze bû. Û hindî me lê geriya Yusufê me berze bû. Em gelek lê geriya. Belê me Yusuf nedît. Û ji bilî kirasê wî me çi tiştê dîl wara nedît. Ax Yusuf! Erê ma çi ji Yûsifî nemabû hîn piçeka xêr bikene ser û hewa gorekî biçîk bû çêkiriba. Ta car car ez çûba me serî gorê biçîk û bîra min kurê min ê biçîk hatba. Bab, gurga ew jî xwar bûn. Û hindî me sehkirê çi şînwarê bî nemabûn elwara. Ay. Ay Xwedê ev e kirasê kurê min ê biçîk Yûsufî ye. Ay bîna yaşetî. Bab. Ev çi tawana bi serê me hatî? Ez ê çi bêjime xîşka xwe Rehîlê? Ew ê her du kurê xwe hêla bûne bi hêviya min ve. Şnuke ev dê çawa her darê kêşim qeta bom gurgan. Erê dema gurga hêrişkirî ev qemîse ber Yûsifî bû. Û ew gelek gurg bûn. Erê. Ew gurga çend dilovan bûn. Leşê wî hemiyê xarî. Û yê pirt pirt kirî. Belê paçil kirasê wî nehatiye. Eva ramana wê xewnê ye ewa pêxemberê Xwedê dîtî. Ramana wê xewnê ye ewa deh gurgat rahêla zarokekî diviya bikujin. Nexêr, nexêr. Çi ziyan ji navê gurga venegeştiye Yûsifî û belge ser vê çendê ev kirase ye. Yehuda, eger gurga Yûsif xwar bîtin, çawa çil kirasê wî nehatiye? Babo çi ev kirase nediriyaye? Piştî rîdan çi bû em ê li ser vî çendê el bûn. Çend tiştekê seyre dadê ev e ça çilê nehatiye. Hîn rast bêjin. Çawa ev çende çêdibî? Çawa ev rîdane çêbû Şemûn? Eger çi bû? Ê ma em çi zanîn dadê? Em jî wekî hewe tiştekî seyr e. Ev tiştê çêbûye ez rastiya wê nizanim. Ev tiştê we bi serê kurê min înayî. Belê ez ê piştrast.